Em endamê YPG'ê ne. Navê min Hemed Emîn Bavê Metîn. Em kar dikin ji bo hevala û em şervan in di wexta şer de û gava ku kar tê xwestin em kar dikin ji hevalê xwe re. Bi karê me jî her tişt derbas dibe ji hevalan em pencera çêdikin, deriya çêdikin, gava ku kar tê xwestin li her derê em kar dikin. Em hem şervan in û hem karçî ne ji bo endamê hevalê ji xwe karê me xweş derbas dibe. Bêtirî wêna em dixwazin endama bielimînin fêrî kar bikin û sinet jî bikin. Hem ji bo gava ku şerê me bisekine em endamê xwe vala nehêlin. Karekî bikin ku wê yanî hem ji bona ku pêşeroja wan derbas bibe karê wan bi çi sûretî be hem bielimin karekî ji sibê ji mer kar bikin ji bo welat. Xebata wan derbas bi bê karê mobîlya bi her tiştî derbas dibe. Lê sinetê me gelekî baş e û derbas dibe bi vî awî. Hem karê me mobîlyayê hem alumînyomê. Em ji hevala re bi vî sûretî kar dikin. Ez ê demekê vekê bim, navê min hevalê jiyan e. Em hatine bilekê werşa YPG'yê em karkî ji bo hevala dikin. Hem em şervanî jî û karê hevala em dikin çi wan lazim bi cî wan hazir dikin. Em ji wan derya çê dikin, pencera çê dikin û ev karê me yanî. Na na.